Erdnigariya Culemerge Anko Hakkari ji çiyayên bilind dol û nihalên kur pêktê. Di nava vê xwezaya xweşik da çiyayê herî bilind û biheybet çiyayê Reşko ye. û ew bi tirkî wek ulu doruk hatiye binavkirin. Çiyayê Reşko di nava rêzê çiyayên Cîloyê da cih digire û bilindahiya wî 4168 mîtro ye. Li quntarê çiyayê Reşko tim qeşa heye û ew keviyên berfê wek pîrekevî tên binavkirin. Li gor agahiyên zanistî hebûna keviyên berfê heya 25,000 salan diçe. Li gel van pîrekeviyan li vê derê dîroka mirovan jî ew qas kevnare. Li gor heman agahiyan beriya 20,000 salan mirov di nava van çiyayên biheybet da jiyan kirine. Her sal hejmarek zêde çiyager û gerok serdana van deverên mîna bi heştê dikin. Jiyana xwe da nû ez hatim vidê. Yani cara yekemîn me hîs kire wekî xewnê ye. Ev çiya û ev deşt wekî montajekî we havêtiye ser wêneyekê wekî wê hate berçavê û niha jî bêhinvedan e ev der. û bi rastî tinê ez şêm peyvekê bêjim xewn e. Wekî xewn e û niha jî wekî xewnê da me. Kesên ku serdana wê derê dikin, di destpêkê dan tên spîxane an jî bi navê wê êdî Zozanên Mêrgan. Piştî amadekariyan, çiyager û gerok di nava kulînikên rengîn da heya çiyayê Reş nêzî demjimêrekê dimeşin û heybeta çiya û pîrekeviyên bi hezaran salan wan pêşwazî dike. Jingehparêz Kenan Culemergî dibêje ku spîxane bi hezaran salan bo rêvîngan bûye cihê bênvedanê û wiha behsa taybetmendiyên vê erdnîgariya xweşik kir. Ev dere cihê hatun û çûna gelên derdorê. Yani ji vê derê Deriye Cefer heye vê hêlê. Deriye Cefer derbast bûn çûne hêla Geverê û Îranê. Deriye Şêran heye ew jî li vê hêlê ye. Li wê derê jî derbas bûn çûne hêla Aliyê Çêlê ve wekî din başûr ve çûn. Ji xwe ev deverene hemû gelek qîmetin yani ku bû dîtînê bû parastinê bû çawa bêjim bû lêkolînên zanistî bû gelek tiştan. Xweşikbûn û ciwanbûna van çiya û zozanan tim çîrok û kilamên dengbêjan xemelandiye û bi vê riyê dîroka devkiya Kurdan dewlemend kiriye. Gelek cara tê behskirin di navdengbêjiyan de hem dema ku şibandinekê dikin ser yara xwe ser xweştiviyê xwe li ser vê derê ve ew şibandinê dikin. Mînak dibêjin wek balayê ye wek zozanê balayê ye lawîniya we xweşikûkiya wan delaliya wê bi vê ve jî di navdengbêjiyan de derbas dibe. Şervanên mîrektiya Hakkariyan yê Culemergê navê şervanê de celoyî bû. Yani ew qas ku xweşmêr bûn û jêhatî bûn ji ber wê avê navê şervanê de celoyî bû. Gotine celoyî. Di îlona 2020 da rêzeçiyayên Cîloyê ku çiyayê Reşko jî di nav da ye, bi biryara Serokkomariya Tirkiyê wek parkên netewî hatine ragihandin. Na jî xebatan dikin ku baştir biparêzin ku ev yên ku ser madena dixebitin û tiştên wisa dikin yan jî zirar didin xwezayê da ku asteng bikin van kesan ji ber vê yekê kirine Millî Park û hilgirtine parastinê. Li Aliyê din her sal ji aliyê Walîtiya Hakkariye ve hejmarek zêde dever ku çiyayê Reşko jî di nav da wek herêmên ewlehiyê tên ragihandin û kesên ku bixwazin biçin van deran divê ji leşkeriyê destûr bixwazin. Ev der cihê Zozana ye, Zozanê Culemergiya tên. Lê ev çend sale mixabin ji ber dagirkeriya devletê neşiyan bên. Dema dibêjin güvenlik gerekçesi. û tiştek we tune belê. Ew tiştek we jî tune ji berî wê min gotiya yê Zozana bûn yê bêrîvan tatin bi derê erê kesê lê êriş nedikir yani ev çiya ne ku tiştê dîwana ku êrişa ser tevkin. Axame ye yani wextê dibêjin em bêhna xwe li van dera digirin. Divêt em hinek ji bajaran derkevin bên axa xwe bibînin. Bêhna gul û giyayên xwe pilgirin. Hêjeyê gotineyê ku zanîngeha 100. îla Wanê ragihandibû ku ji ber girinbûna cîhanê
قشایە li çiyayê reşko dihele û xwezayê wê jî dibin xetereyê de ye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Culemêrg.